Nûr keçeke heftmehî ye, di konekî ji patika de çêbûye. Li deşta Bîqaa Lubnanê paporek û mehfîrek li mêjê û çend mehfîrên kevn li erda wî konî raxistîne. Nûr ya di pêçeka xwe de, pêçeka wê pamba ye, yekem keçikê di nav sê zarokên Sûrî de ku di penaberiyê de ji dayik bûne. Malbata wê ji ber dojeha şerê li parêzgeha Humsê reviyane. Bi qasî 112 kîlometreyan di otomobîleka teng de xwe gihandin Lubnanê cihê ji dayikbûna wê. Niha dayik û bavê vê zarokê li beramberî pirsgirêkek zehmet rawestiyane ku kiça wan Nûr dê çawa li ofîseke taybet bê tomarkirin ku ew ofîs ya Rêveberiya Xwecihî ya Lubnanê ye. Di wextekê de gereke roja ji dayikbûna wê derbas nebe. Ji ber ku neyê tomarkirin di pêşerojê de nikare regeznameya Sûriyeyê bistîne. Lê dayik û bavê vê keçikê zanin ku ev gava bi hêsanî gelek astengî beramberî wan heye ji bo penaberan. Roj bo rojê jimara penaberan bi berhevî bi akinciyên Lubnanê re zêdetir dibin û Lubnan li ser rêkeftina sala 1951 de ya taybet bi penaberan ve ya Netewên Yekgirtî îmze nekiriye û her qebûl nake ku Netewên Yekgirtî li ser xaka wê xêvetên penaberên Sûriyeyê deyne. Gelek siyasetmedarên Lubnanê xembariya xwe didin xuyakirin ji ber penaberan û pirbûna wan di Lubnanê de ji ber hevsengiya taifî. Ku Lubnan bi şêweyekî taybet hatiye dabeşkirin di navbera Sunniyan û Şîiyan û Krîstiyanan de, ku piraniya penaberên Sûriyeyê Sunnî ne. Ji ber vê yekê siyasetmederên Lubnanê ditirsin ku jimara Sunniyan li Lubnanê zêdetirî taîfeyên dîtir bibe û ji ber vê yekê astengiyan çêdikin di tomarkirina zarokên Sûriyeyê de yên li penaberiyê ji dayik bûne. Hisên Şakir, Ark.